Rêveberiya Xweser heta niha 320,000 ton genim ji cotkaran kiriye. Hevserokê Kompanya Pêşxistina Çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê Mistefa Îbrahîm dibêje, wergirtina genim ji cotkaran zêde bûye. Mistefa Îbrahîm got, piştî 20 rojan ji wergirtinê ew pereya didin cotkaran. Rêveberiya Xweser plan dike îsal 600,000 ton genim ji cotkaran bikire. Li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî êdî demsala çinîna genim ya sala 2022 di qonaxa herî dawiyê de ye ku Gulanê meha pêncan dest pê kiribû. Ji ber hişkesaliyê berhema genim îsal mixabin zêde kêm e. Yanî weke dihate xwestin yan jî dihate çaverêkirin berhem nehat. Li gorî amarên hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiyê heta niha berhemên çinîna genim bi vî awayê ku hûn ê li ser vê screenê bibînin. 314,000 ton genim ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye wergirtin ji cotkaran. Her wiha 550,000 hektar zevî li Sûriyê hatine çinîn, zeviyên genim yanî. 320,000 ton genim ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji cotkarên rêveberiyê li herêmên rêveberiyê hatiye wergirtin, kirîn. Zêdetirî 50,000 ton genim ji aliyê Rêveberiya Xweser ve tenê li herêma Cizîrê yanî li parêzgeha Hesekê hatiye wergirtin. Kiloyek gram genim ji aliyê hikûmetê ve bi 2000 lêreyên Sûrî hatiye nirxandin, yanî ji cotkaran tê kirîn. Li cem Rêveberiya Xweser bêguman biha ye. Rêveberiya Xweser her kîlogramek genim bi 2200 lêreyên Sûrî ji cotkaran dikire. Weke min got piştî ku werdigire, piştî bi sê hefteyan pereyên cotkaran dide. 314,000 ton ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve genim ji cotkaran hatiye wergirtin. Yanî ev genimê ku me behs kir bêguman ji ber ku hişkesalî bû zêde berhem zêde nehatibû. 550,000 hektar zevî hemû li hemû Sûriyê zeviyên genim hatine çinîn. 200,000 ton ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji ku cotkaran hatiye wergirtin. 50,000 ton ji aliyê Rêveberiyê Xweser ve li herêma Cizîrê hatiye wergirtin. Min ji we re behsa vê yekê kir. Ev nûçe dibe ku ji bo her kesî ne girîng bin, lê ji ber ku Rojavayê Kurdistanê herêmeke zîraetê çandiniyê ye, ev tiştên ku em dibêjin behsa zeviyên genim, kirîna genim, wergirtina genim yan jî ceh ji cotkaran dikirin, çi ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve be, çi ji aliyê Rêveberiya Xweser ve be li Rojavayê Kurdistanê ji bo cotkaran bêguman gelekî girîng e, ji ber ku tekane dahata cotkaran li Rojavayê Kurdistanê zîraet e.